Berî çend salan dema ku Sumner Askin li kolîcê bî dest bi tomikdana teyran kir. Min xwendina li ser teyran ji nû dest pê kir û min hez jê kir. Yekem car min tomikdanek kirî û bi bilindahiya sê gavî bi darê vekir li ber pencera xwe. Min tiştê balkêş dîtin û min divê ez berdewam bim ka çi dî heye. Ewî teyrên ciyawaz hene wekî darkokê, teyrên kardînalên bakurî, kotir, çûçik û gelek curên dî. Berê xwedana wan ezmûnek e. Tu fêr dibî ka şiklê her teyrekê çawa ciyawaz e û çengên wan çawa tiştan digirin. Ewî bo her curek teyra tomikdanên ciyawaz û rengareng danane. Gelek teyr wekû çûçikan dikarin xwe bi rexê darava bigirin wekû darkokê û pê ve biçin. Ew her heyv bayê 100 dolaran tomikî bo teyran dikirin. Wild Birds Unlimited bazarê firoştina tomkê teyran e. Michael Zaker xudanê vê sîkê ye û ev e 26 sal e ev bazara vekiriye. Ew dibêjit nêzîkî 53 milyon Emrîkî hez vî karî dikin. Karê baxçeyan yekem e, paşê tomikdana teyran tê. Ev her du kare pêk ve girêdayîne, 600 xwarina teyran misoger e û nehewce tu gelek paqijiya baxçeyî bikî. Em her hefteyê du tonên tomkî difiroşîn. Gelek eger hene ku xelk tomkî dide teyran lê ez duê bawerê dame egera herî mezin ew e ku tenahiyekê dide te mirovî. Paul Strazinski jî hevbîr e. Berî çend salan ew xanenişîn bî, piştî hingê ev kare dest pê kir. If you sit quietly, Ger tu bi aramî rûnê û tu mayê xwe tênekey, dê gelek nêzîkî te bin. Tu dikarî wan temaşe bikey û ew li ba tomkê ku di niklê wan de ye bibînî, berî da ûrên. Tiştekî xweş e. Hindek kes bi şêweyekî tir çavdêriya teyran dikin. Wan temaşe dikin û dijmêrin. That data then gets put into the Tu dikarî zanyarên wan bixeyet nav kompûterê de û li malperê eBird wan bibînî ka rewşa wan çawa ye û kîjan teyr mişex dibin û kîj wan nexweş dikevin. Pêşvî tomkî ve ev teyre rengên ciwan û awazên pirbalkêş tînine milyonan hewşên malên Emrîkiya.